تقینeke bihêz li bajarê Girêspî rû da û di encam de hejmarek kes navbera kuştî û birîndar de bûne qurbanî. Rûpela Encûmena Xwecehî ya Girêspî belav kiriye ku îrûdanê sibehê teqînek bi riya tûmbêleke mayînkirî rû da û di encam de 3 kes hatin kuştin û derdora 20 kesên din birîndar bûn. Roja 17 vê mehêjiyê teqîn lê nêzîkî dibistana El Elî Baciliyê ya gundewarê başûrê Girêspî hat encam dan û di encam de hejmarek kes birîndar bûn serbarî ziyanên madî jî. Di heyama çend rojên borî de hejmarek teqînên din jî rûda bûn, yek li nava Girêspî û yek jî li nava bajarê Babê gundewarê Helebê û teqînek li bajarokê Silûk yê gundewarê Girêspî jî. Roja dehê vê mehêjiyê li bajarokê Silûk yê bakurê gundewarê Reqayê teqînekê di riya otomobîlekî bomreşkirî li pêş nanxaneyê El Cebrî hat encam dan û nêzî 10 kesan hatine kuştin û birîndar bûne. Roja duê vê mehêjiyê teqînek tund bajarê Girêspî hejand. Di encam de 13 kes ji sivîl û çekdarin hatin kuştin û derdora 3 kesên din jî birîndar bûn. Her du bajarên Girêspî û Serêkaniyê û gundewarên wan piştî encamdana operasyona binavêkaniya Aştiyê ya Tirkiyê ku roja nehê meha borî dest pê kir, ketin jêr kontrola Artêşa Niştîmanî ya Sûriyê ya bi ser opozisyona Sûriyê ve.